Belê ji bo em bêhtir behsa vê mijarê bikin berê xwe dime cem hêvanê xwe Silêman Reşad serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê. Berêz tu bi xêr hatî. Em werine ser destpêka damezrandina Encumena Niştîmaniya Kurdî û armanc ji damezrandina wê di wê demê de. Destê we xweş be û saeta we gelekî xweş be. Bi rastî raporta we hema her tişt zelal kir ji destpêka heyanîkî roja îro û amanc û ehdafê vê meclisê û vê encumenê giş hatin zelalkirin û hatin xuyakirin di raporta we de. Amanca damezrandina Meclisa Kurdî ji xwe yek ji muncezatê herî sereke bû, herî hêja bû jî piştî berxwedan û karkirina siyasî li Sûriya eger emrê bû 55 sal, sala 57 de heya roja îro encamek gelekî welatparêzî û netewî hat stendin. Di 16 meha deha di 2011 de û me karî bû bi rastî em daneserhevekê bo partiyê xwe yî siyasî bikin û bingehekî ji rêkeftina siyasî kurdî re li Sûriya deynin و taybetî wextê em ketin ber derê krîza dergehê krîza Sûriya de û şoreşa Sûrî a pozisyona Sûriya a temamê niştimanî opozisyona niştimanî Sûriya yanî Sûriya bi rastî rêk rêkeftî bû serkeftî bû bi amancê xwe bi ehdafê xwe bi tewafuqa xwe bi tefahuma xwe gelekî Muncez bû, muncezekî bi rastî destkeftekî hêja bû di dîroka hereka û tevgera siyasî li kurdî li Sûriya. Ji xwe wek we da naskirin mutemerê me yanî kongira me yê ewilî a di dua serkeftî hatin, a sisiya jî Di wextê xwe de hat û serkeftî bû. A çara 2015 de piştî a sisiya du sala nehiştin zirûfê mentiqê û zirûfê me PYD û pkk di hundirê welatê me de nehiştin em bi eman û rasteqîne û bi istiqrarekê em mutemerê xwe li dar xin. Em mecbûr bûn navbera 2015 heya îro di meha vê Agosta derbas wî de qerar hat stendin û qiyadatê me û serkirdeyê me û heya rêasa li Kurdistanê civîna xwe kir û qerar biryar hat stendin ku mutemer çêbibe di vên her du heyvê çûyî de lakin dîsê zirûfê daxilî û ê lojîstî belkî musaede nekir. Belê. Em ê behsa li darxistina kongir bikin. Ji destpêka damezrandinê ve û ta niha Encumena Niştîmaniya Kurdî li pêşiya astengiyên ku têne pêşiyê kariye çawa karê xwe berdewam bike û çawa danûstandin bi wan astengiyan re kiriye? Belê, bêguman yanî Meclisa Kurdî li ser xeta xwenî siyasî, hêla siyasî a berê a pan a hatibû resimandin Ji destpêkê de li ser wê hêlê siyasetek niştîmanperwerî, siyasetek aştiyane, siyasetek dane û stendin bi cemî quwa wetanî re û a niştîmanî Sûriya re û bi îlaqat û dane û stendin bi quwê îqlîmî û êmey Kurdistanî tehdîden. Yanî li ser van amanca û li ser van xitûta karê xwe heta roja îro dewam kir û hebûna wê îsbat bû yanî hebûna wê qeweta wê hêza wê berdewamiya wê de berdewamiya wê de hat hat nîşandan. Di vê ezeme û di vê krîza Sûriya a gelekî dijwar û yanî tûşbûna wê ji bo gelek ezemat û gelek astengiya lê her Lê her bibûne, lê her û her berdewamî kir û xeta xwe siyasî ber pêş da û anha jî em bi hêvî ne wê wê xetê şopandina wê wê wan amanca û wê xeta siyasî ber pêş dî dîsa li ser cemîê Siûda çê daxilî be, çê Kurdistanî be, çê îqlîmî be. Baş e mamosta eger em behsa em behsa rola Encumena Niştîmaniya Kurdî di nava Îtîlafa Sûriyê de bikin. Yanî bi rastî rola wê du nerîn hene. Nerînek ji warê me qewmî Kurdî Sûrî, hereka Kurdî yanî rolek dewra Kurd, hebûna Kurd parast di ezemê de, di vê krîzê de û li ser mustewa astek yanî qediya Kurdî ji hundirê Sûriya derxist haletek îqlîmî, derxist astek dewlî û îsbat kirin û Kurd xwedî dozek in, xwedî heqek in, xwedî mafek in hundirê Sûriya de û beşek in di muarada wetenî Sûrî de û ji xwe cihê xwe girt bi rastî jî cihê xwe girt di heya tefawudê de, di heya di lêcanê destûrî de, yanî di her cihî de cihê xwe girt wek mukewinekî xwedî kiyanek û xwedî bingehek û xwedî hêzek. Belê. Baş e Mamosta Silêman ev tenha jî behs kir, ev demeke behsa li darxistina kongreyê çaran tê kirin. Tê zanîn ku di 2017 an de PYD bû rêgir û nehişt kongir were lidarxistin. Di dema niha de proje çi ye, gelo zemîneke guncaw ji bo lidarxistina kongir peyda dibê û mîkanîzma lidarxistinê wê çawa bê? Mu'temerat yanî kongir daîmen û ebeden tên yanî tên di wextekî guncaw de munasib de û du mesela yek jî dîrasa wed'ê nuh tehewulat û mutegeyiratê tên derbas bûne ser haleta milet û navçeyê û carekê jî lêvegerek li wan mesailê xwenîkevin û siyasetê hatin derbaskirin û xetat û biryarê hatin stendin di warê siyasî di carekê di warê rêxistin û tenzîmî de jî her dua de anha yanî tehdîrat û ê hatin kirin baş hatine kirin istikmalat jê re baş li ser Komîtên wan lîcanê mukellef bi amadekirina belgeyan û wesayetê xwe yê siyasî û ê rêxistinî û bernam beramîcê xwe yê mehelî ji bo hilbijartina wan kesê serbixwe yê di dewarê encûmenê xwe yê xwecihî de û nûnerên rêxistinên ê sivîl û medenî de. Başa mamosta. Ew tiştekî belê. Belê. Kerem ke mamosta. Berdewam ke. Belê. Ew yanî ew tiştê mesailê lojîstî yanî wek zeman û cih û ew ê mu'temer ewana mane tenê ew mane. Lê wek yanî qiyada me a meclisê û heya sereka a riyasetê tekîd jî kir ino lidarxistina mu'temerê me biryarek domayê yanî nîhaî ye bê li vegere û ji bo pêşketin û tetwîr û tefîla a encûmenê. Wek ereb dibêjin leyse illa. Belê. Mamosta eger heye dîsa PYD bibe rêgir li pêşiya darxistina kongir û wê çi werê kirin heger ev yek bû? Heya aniha ti zehmetî me bi rastî me lemis nekirine yanî me destnîşan nekirine. Em bi hêvî ne wê mutemerê me bi selaset û bi xweşî û bi selametî wê derbas bi. Û mu'temer a hêja yanî li pêşiya mu'temer ev mutegeyirat û mutehewilatê tên ê çêbûn di navbera 2015 de û 2022 de bi rastî wek em bi erebî dibêjin mustecidat û nerînek û seknek nû jê re divê û xwendinek nû yanî ji paşeroja A tevgera me û meclisa me, encumena me çilo karibe bi mehamê xwe û bi karê xwe re bi piştî û di xîlala mutemerê xwe di kongirê xwe de di ser gelek asta îlaqat û dan û pêwendiyê siyasî ê mehellî ê herêmî ê navdewletî û bi întilaqak yanî pêşxeriyek nû û guna û li gor ast û merhela tê a paşerojê. Başa gelek spas ji bo mêvanê min Silêman Reşad, serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê ku tu li gel me bûyî.